ve beraberliğimizin teminatı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın Serokkomarê Tirkiye li gel hevpeyman, wezîr, parlamenter û kadroyên siyasiyên partiya xwe li parêzgeha Mûşeya Bakurê Kurdistanê beşdarî merasîma salvegera serkeftina Milazgirê bû. Profesör Doktor Sayın Ali Erbaş Recep Tayyip Erdoğan li vî cihê ku 954 sal berê yekem car deriyê Tirkan bo Anatolya hatin vekirin de li ser pêvajoya çareseriyê peyamên girîng dan. Ne yaparlarsa yapsınlar, bu sefer başaramayacak. Her wiha bang li Kurdên Rojavayê Kurdistanê jî kir û bi Kurd û Kurmancî got. Suriye'deki tüm kardeş halklar gibi Kürtlerin de güvenliğinin وەکە هەموو گەلێن بڕایەن لە سووریێ گەرانتیا ئەولەهی ئارامی و خەشییا کوردان ژی ترکیەیە یەن بەرێ وان لە ئەنقەرە و شامێ بە دێ بسەرکەون یەن ڕێزێ لە حقوقا براتی و جیرانتیە بگرن دێ بسەرکەون یەن قبلەیە خوا شاش بکن و ji xwe re li xwediyên nû bigerin dê di encamê de wenda bikin em vê yekê jî dizanin ku dema şûr ji kalanê xwe derdikeve wateya qelem û gotinê namîne. Ez dubare dikim em li hemû herêmê li gel pêkanîna aştiya mayîn de ne. kalıcı barışın tesisinden yanayız. Serokwekîlê Grupa Dem Partiye Sızayî Temelî di bulteneke Rûdawê de bersiva gotinên Erdogan da. Kuzeydoğu Suriye gerçekliğini gören bir yerden Temelî balkişand ser bendewariyên Kurdan ên ji Şam û Enqerê û daxwaz kir ku ew jî êdî rastiya Kurdan bibînin. Kürtler Ankara'ya ve Şam'a bakarken Dema Kurd berê xwe bidin Şam û Enqerê li bendê ne got Enqere û Şamê jî berê xwe bidin wan û wan bibînin. Li bendê ne got deriyek diyalogê vekirî be. Li bendê ne got muzakere bi awayekî tendurist ber bi pêş ve biçin û çareseriyên wan ên hevbeş bikevin warê cîbcîkirinê. Dema ev bendewariyên dualî hatin cîbcîkirin. Hem mayîndibûna aştiyê hem jî cihê anîna çareseriya demokratîk dê pêkan bibe. Em dikarin vê yekê pêk bînin. Berova jî wê nîzekatiyeke wek rêveberiya Bûrê ya Şamê li hember Kurdan û nîzîkbûna berê ya Enqerê li hember Kurdan. Bi vê nevê xizmeta çareserkirina pirsgirêkan nake. Kurdên Rojavayê Kurdistanê bihêvîne ku pêvajoya çareseriya pirsa Kurd a li Tirkiye bandorên erênî li ser wan jî bike û peywendiyên wan ên li gel Enqereyê asayî bibin.